Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala imamil muttaqin ve kudvetin nasi ecma'in. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi el-gurril meyamin. الذين بذلوا النفس والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الدين. بینەرێت ڕێزدار سڵاوێت خودای مەزن و دلۆڤان لەسەر هەوە بن ئەف دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕخێر و بەرەکەت بن. ئەز بەختەوەرم کو جارەکا دیتر ئول خەلەکەکا نوی ژ بەرنامێ هەوە بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری عەلەیه سەلات وەسەلام ئەم گەهشتینە فئێک. ڕێزداران ئل خەلەکێن بوریدا ئەم دگەل سەحابیەکێ خۆشتڤیە پێغەمبەری بوون عەلەیه سەلات وەسەلام کو ئەوژی ئەبوو بەکرێ سدیق بوو. ئەڤرۆ ئل خەلەکا ئەڤرۆدا ئەم هەکە خودێ تەعالا حەزکەتن دێلگەل سەحابیەکێ دیتر بین ژ سەحابیەن پێغەمبەری عەلەیه سەلات وەسەلام ئەو سەحابیە کو پێغەمبەری عەلەیه سەلات وەسەلام گەلەک داخاز ژ خودێ تەعالات کرد هەمی هیڤی و ئومێدێ توی دوعاێ توی ئەو بوون کو خودێ تەعالا ئەوی مرۆڤی بکەتە بسوڕمان و خودێ تەعالا ئیسلامێ ئەپوی سەر بێخیتن ئەو مرۆڤ بەلێ ئەو مرۆڤێک و ئەم ئەڤرۆکە بەحس شویتکەین ئەم پێکڤە دێچینە خزمەتاوی و ئەم دێتگەل وی دابین پێکڤەتگەل هەوێن ڕێزدار ئەڤرۆکە کە خودێ تەعالا حەزکەتن و دوێ خەلەکێدا ئەم دێتگەل مەزنترین مەواقف دابین ش مەواقفێت فاروق الأمة ادگەل صحابێ خۆشتڤیە پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام دگەل عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه وأرضاه. بەلێ بینەرێت ڕێزدار ئەو هەڤاڵێ پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام کو وەکی مە گۆتی ئەڤرۆکە دێتگەل عومەری بین عومەر وەزیرێ پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئەوێ کو خودێ تەعالا دینێ ئیسلامێ ئەپوی سەرێ خستی و هەروسا خودێ تەعالا پوی وەڵات ڕزگار کرین بەلێ دەولەت و مەملەکەت سەردەستێ عومەری ڕزگار کرین و هەروسا عومەر ئەو ئیمامێ عادل بەلێ ئەو سەرکردێ دادپەروەر کو دادپەروەری ناف مرۆڤایەتیێدا بجه ئینا و هەروسا زانایەکێ عامل العالم العامل زانایەک کو کار بزانی ناخۆت کرد نەوەکی هەر زانایەت ڤی زەمانی کو بزانن و کاری پێ نەکەن ناویت زانی عالم بوو بەلێ علم دگەل هەندێک و عالم بوو عمل ئب علمێ خۆت کرد و هەروسا عومەر عابدەکێ زاهد بوو یعنیش خودێ ترسیە عیبادەتێ خودێت کرد و هەروسا زهد و تەقوا الدەفوی هەبوون بەلێ عومەر ئەمیر المؤمنین پێشەوایە بسڕمانە و ئەمیرێ بسڕمانە و خەلیفێ دوێش خەلیفێت پێغەمبەری عەلەیهی سەلات وەسەلام عومەر ئێکەش عەشەرەت الموبەشەرە شوان هەر دە مرۆڤا ئەوێت کو پێغەمبەری عەلەیهی سەلات وەسەلام مزگینی داینێک و دێچنە بەحەشتێ عومەر ئێکە شوانە عومەر ئیسلاماوی فەتح بوو بەلێ ئیسلام بوونا عومەری فەتحا یا وڵاتە هاتەکردن دەولەت و وڵات هاتنە فەتحکردن و ڕزگارکردن سەردەستێ عومەری و هەروسا ئیسلام ئاشکرا بوو بسڕمان بوونا عومەری بەلێ عومەر ئەوە ئەوێ کو هەکەر عێجز بوو بایە غەزەبێ گربایە یعنی پیچەکێ عێجز بوو با غەزەباوی عزەت بوو بۆ ئیسلامێ و هەروسا مشەخت بووناوی و هیجرەت بووناوی نەسرەت بوو و سەرکەفتن بوو بۆ بسڕمانە و ئیمامەتاوی ئیمامەتا عومەری عومەر ئەوە کو ئیمامەتاویژی کو سەرکردایەتیاویژی بۆ بسڕمانە ڕەحمەت بوو و سۆز و دلۆڤانی بوون. بەلێ بینەرێت ڕێزدار هەکە خودێ تەعالا حەزکەتن ئەدڤێ خەلەکا ئەڤرۆدا ئەز بۆ هەوە ژیانە عومەری بەحس ناکەم نایەم بێم بەحسێ ژیاناوی بکەم کانێک کەنگی و چەوال دایک بوویە و ژیاناوی یا چەوا بووە ئەز بەری ئیسلامێژی بۆ هەوە بەحس ناکەم کانێ عومەر یە چەوا بووە و ئەز عومەری باشتر نانیاسم شوان خەلکەیەک و بەری من بەحسێ عومەری کری ژوان زانایان ئەوێک و بەحسێ عومەری کری و ئەز خۆ نادانم مرۆڤەکێ ساڵح نک خودێ تەعالا کو ئەز بێم یعنی دەرحەقی زەڵامەکی باخڤم ئەو زەڵامێک و خودێ تەعالا ئەو کریە هەڤاڵێ خۆشتڤیە پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ئەو کریە سەحابیە پێغەمبەری عەلەیهی سەڵات وەسەلام ناز بەحسێ ڤێ هەمیە بۆ هەوە ناکەم بەلکی محاوەلا من بتنێ. Mihawela min id vê xelekê de gelek ji vê kêmtir e. Bi tenê mihawela me ev e ku ez dê êm guhdariya Emîrulmumînîn kim. Em dê guhê xwe deynê û bi tenê dê berê xwe deyne Umerî razîbînet Xwedê li ser bin. Li dergehê mêjûyê de, li bewabet terîx, li dergehê mêjûyê, ez dê mihawelê kem digel hewên rêzdar, em pêk ve, hemî, dê mihawelê bikeyn, tearufekê digel Umerî bikeyn. Pênyasînekê, em ê ku du binyasîn digel Umerî, Xwedê Teala jê razî bîtin, ew zelamê ku exlaqê wî û rewişt û toreyê twî bi rastî dinya tijî kiribû. Belê, exlaqê wî, exlaqê Umerî û zelamîniya wî, şucaeta wî dinya tijî kir ji zuhdê, ji Xwedê tirsiyanê, ji tewazu'ê û xwekêmkirinê û her wisa rehmetê û soz û dilovaniyê û teqwayê û ji Xwedê tirsiyanê. Ev e Umer e, belê wisa dinya tijî kirî û em dê mihawelê keyn tearufekê edgel Umerî bikeyn. Belê bînerê rêzdar, di van çend xelekê di Kurd de em dê mihawelê keyn ku digel Umerî bijîn. Jiyana me digel Umerî bîtin û em mihawelê dê keyn ku çavê dixwe û guhê dixwe û dilê xwe vekeyn bi rastî. Çunkî Umer quweteka emîn e, hêzeka emîn e, mamostayekê yê taybet e, new'ê wî gelek kêm in dinyayê de, em dê mihawelê keyn ku di van çend deqîqa de digel wî bîn. Çunkî jiyana digel Umerî, jiyana digel wî ne wekî jiyana digel emîrê dîtir e. Jiyana digel Umerî ne wekî jiyana digel melikê dîtir e. Bi rastî gelek gelek ya cuda ye jiyana digel Umerî. Umer ne bi rastî yanî ne wekî melika ye, ne wekî emîrên dîtir e ew ê ku em dibînîn. Ne Umer jiyana wî wekî me got cuda ye. Def Umerî de em nabînîn cihek bo xwarinê û û bo vexwarinê û û koşkê taybet û qesrê taybet hebin an jî cihê refahiyetê û bênvedanê hebin li def Umerî an jî heker êkek xwe nêzîkî wî biketin û vêca mensibê wî bilind bîtin. Eve hemî li def Umerî bi dest nakevîtin bi tenê em dê digel hewe çîn dê tearufê digel keyn bizanîn kanê li 40 def Umerî heye. Teqwa wî, zuhda wî, tewazu'a wî û mewaqifê wî di Îslamê de bo hewêt rêzdar dê behs keyn. Belê bînerêt rêzdar. Em de li destpêkê digel Zubeyrî bîn. Da bizanîn kanê Zubeyr çi derheqê Umerî bo me dibêjîtin. Zubeyr razî bîne di Xwedê li ser bin dibêjîtin li destpêkê terîfeka ya Umerî diketin dibêjîtin Umer ji eşrafê Qureyşiya bû. Belê wan xelka bû ewê ku dibêjîn mirovekê rêzdar bû nav Qureyşiya de Umer û sefaret il cahiliyê tê de ew sefîrê yanî sefîrê yê yê xelkê bû berî bisurmanbûnê. Yanî Umer sefîr bû. Yanî heker nexweşiyek hatibaya, heker şerek navbeyna wana û nav xelkekî çêbûbaya de Umerî firêken. Yanî heker wana viyabaya quweta xwe derbêxin de Umerî firêken. Heker yanî şerek baya de Umerî firêken. Umer cihê şanaziya wana bû û Umer cihê hendê bû ku dijminê wana jî li Umerî bitirsiyên. Ulemayê siyerê razî bîne di Xwedê li ser bin dibêjin hendî ke Umer e eve mewqifê wî bû yanî eve sîfatê wî anku pênasîneka kurd bo Umerî berî Îslamê. Belê Umer piştî hatiye nav Îslamê jî de Umer êke ji wan zelama ewê ku digel Pêxemberî eleyhî selatu weselam li Bedrê de pişikdarî kirî. Yanî li Bedrê, şerê Bedrê digel Pêxemberî eleyhî selatu weselam pişikdar bû. Her wisa li Uhudê pişikdarî digel Pêxemberî kir. Û di Xendeqê de, şerê Xendeqê jî pişikdariya kirî. Li Bey'etur Ridwan di Xeyberê de û her wisa li Fetha Mekkehê de û li Huneynê, şerê Huneynê û gelek meşahidê dîtir Umer razî binê di Xwedê li ser bin digel Pêxemberî bûye eleyhî selatu weselam. Bi rastî Umer ji wan mirova bû ku gelek yê bihêz bû û gelek yê şedîd bû ser kafiran. Bizabit ev ayeta Quranê li ser wî tetbîq dibîtin dema ku Xwedê Teala dibêjitin Eşîddaun alel kuffari ruhemau beynehum. Umer sîfatê îmandara li ser wî tetbîq bin. Beramberî kafira û li şerî de gelek yê şedîd bû, gelek yê tund bû, gelek yê qewî bû. Belê pa digel bisurmana. Di nav xwe de digel îmandara dê niha ji pê ve mewaqifêt Umerî dê bînîn, kanê digel qewmê xwe û digel re'yeta xwe û digel xelkî wextê wextê îmaretê digirîte dest û wextê dibîte serkirde û hakim çendê nerm e û çendê bi rehm e digel xelkî. Mewaqifêt wî dê bînîn eke Xwedê Teala hez ketin bes gel me bin da bizanîn kanê Umer çi zelamek e û sîfatêt wî çi ne. Belê bînerêt rêzdar Pêxemberî aleyhî selatû selam di gelek cihan de yanî gelek medhêt Umerî dikirîn kanê Umer yanî çi zelam e. Û her wisa li vêrê bo me dê diyar bîtin kanê Pêxemberî aleyhî selatû weselam çend wîsamêt şerefê dayne Umerî razî bînêt Xwedê li ser Umerî bin. Belê bînerêt rêzdar eve Umer wekî me gotî eve mewaqifêt wî anku Umer yanî ev zelame bûwe ku di van hemî meşahida de digel pêxemberî bû aleyhî selatu weselam. Bes da bizanîn Umer ev Umerê ku berî bibîte bisurman, berî îslametiyê ku bi çiyayê kufrê tihate niyasîn. Umer gelekê dilreq bû digel bisurmana. Yanî berî bibîte bisurman gelek gelek dujminatiya bisurmana dikir. Gelek dujminatiya pêxemberî dikir aleyhî selatu weselam. Kanê da bizanîn çawa ev zelamê ku hende dujminê bisurmana bû çawa piştî hengê hate nav îslamê de û çawa bi îslamê razî bû, çawa paşî dê bîte ev zelame ku yê wisa bîtin digel Pêxemberî eleyhî selatû selam û bibîte xoştivîtirîn heval li dev Pêxemberî eleyhî selatû selam. Teb'en ulema dibêjin duaya Pêxemberî eleyhî selatû selam sebebê îslambûna wî bû. Her çende gelek rîwayat gelek rîwayat her wekî Şêx Mehmûd el Misrî di kitaba xwe de Rîcalun la yensahumut tarîx ew zelamet ku dîrok wana ji bîr naketin. Behsê çend ewêdiyê ka diketin rîwayeta dike dibêjin gelek rîwayetê dihatîn derbarê îslambûna Umerî ka çawa Umer bisurman bûye. Belê dibêjîtin ev rîwayete hemî zeîf in. Egerçî yanî ev ev rîwayete it meşhûr in jî belê ev rîwayete ekserê wana it zeîf in. Her wekî ew rîwayeta dibêjîtin Umer wextê viya biçîtin pêxemberî bikujîtin eleyhî selatû weselam û çût rêkê de sehabiyek wî dibînîtin dibêjtin ya Umer de kî veçî? Ez jî dibêjtin de çim evî vê belayê yanî pêxemberî eleyhî selatû weselam dê bela wî ji xelkî vekem û dê wî kujim. Ew dibêjîtin tu bo çi naçî zavayê xwe û xwişka xwe bikujî ew jî yêdibûyne bisurman. Yanî ew e wextê Umer sedmeyek bo wî çêdibîtin zivrîte mal û û çîtin zavayê xwe diqutît û piştî hengê xwişka xwe û piştî hengê yanî çîrok ya dirêj e behsê hindê tête kirin ku piştî hengê Umer li wêrê bisurman bûye û Quranî şawî de. Ev rîwayete bînerêt rêzdar yê zeîf in û her wisa ew rîwayeta dibêjîtin ku Umerî li pişt perdeyên Ke'bê ve guh li pêxemberî dikir kanê kengê dê Quranê xwînîtin guhê xwe daye sebebê îslambûna wî ev e bû. Ev rîwayete zeîf in. Rîwayeta dirêst ewa ku hatî ya racih eve ye ku duaya pêxemberî eleyhî selatû weselam sebebê serekî bû bo îslambûna Umerî. Çunkî pêxemberî eleyhî selatû weselam berdewam ev duaya dikir. Digot, Allahumma a'izzel islame bi ehebbi hazeyn er-raculeyni ileyke, bi Ebî Cehl ibn Hîşam ew bi Umer ibn el-Xettab. Bêjîtin berdewam dua ji Xwedê Teala dikir got, Ya Rabbî! Tu îslamê ezîz bikey û îslamê bi ser bêxî, bi xoştivîtirîn mirov li defte li van her du mirova, kanê kî şiwa li defte xoştivîtir e, îslamê bi wî ezîz bikey. Bi Ebî Cehl bin Hîşam, yanî dua dikir ku Ebû Cehl bîte bisurman an jî Umer ibn el-Xettab. Dibêjtin qale we kane ehebbuhuma ileyhi Umer. Bêjtin xoştivîtirîn mirov li dev Xwedê Teala Umer derkeft û Xwedê Teala Umer hîdayet da bo Îslamê û Umer dibîte bisurman. Ev hedîse Tirmizî Xwedê Teala jê razî bîtin bi reqemê 3681 El Kitabul Menaqib rîwayet ketin û Elbanî ev hedîse ya teshîh kirî. Belê bînerêt rêzdar. Eve îslambûna Umerî me bo hewên rêzdar behs kir ku sebebê îslambûna wî duaya pêxemberî bû eleyhî selatu weselam. Min li destpêkê bo hewêt rêzdar behs kir, min got jiyana Umerî bo hewe behs nakem. Bi tenê hindek mewaqifa, mewaqifêt Umerî it îslamê de dê behs keyn. Em dê ên nûke mewqifekê zelamînî ji Umerî dê bînîn, ew jî mişexitbûna Umerî ye. Piştî Umer tête nav îslamê de û bisurman dibîtin, teb'en îslam bi bisurmanbûna Umerî yanî hêzeka mezin bi xwe ve dibînîtin. Îslam ezîz dibîtin, îslam aşkera dibîtin. Piştî hingê wextê Pêxember aleyhî selatu weselam hîcretê diketin li Mekkehê bo Medînê, çîte Medînê, Umer jî divêtin hîcretê biketin, divêtin mişexit bibîtin, divêtin çîte dev Pêxemberî aleyhî selatu weselam. Îna Umerî li vêrê mewqifek hebû ku bi rastî evî mewqifî yanî difna kafiran şikand, difna muşrikêt Qureyşiya şikand. Ev mewqifê Umerî evê ku bi rastî dîrok qet ji bîr naketin. Yanî li vêrê wel wel wana kir ku yanî neşên ku çi mewqifek hebîtin beramber Umerî û tirseka mezin ê xiste dilê wana de. Îbnu Ebbas razî bin êd Xwedê li ser bin bêjîtin, Îmamê Elî razî bin êd Xwedê li ser bin bêjtin bo me vedgêrîtin, bêjî min nezaniye êk ji muhaciran hîcret kirbîtin li Mekkehê bo Medînê îlla bi dizîkî ve. Yanî her sehabiyek ku hîcret kiriba çûba Medînê da bi dizîkî ve ku kes nebînîtin da hîcretê ketin. Dibêjtin îlla Umer tê nebîtin. Bêjî wextê Umerî viya hîcretê biketin çi kir? Bêjîtin rabû şîrê xwe bi xwe ve girê da û her wisa tîr û kivanê xwe kirine milê xwe û destê xwe da tîrek girt dibêjtin çend tîrek jî di vî destî girtin û dibêjî beramber Ke'bê çû û li wêrê dibêjtin kenkenê di Qureyşiya hemî li dormandorî Ke'bê tirî nîştî bûn. Bêjît rabû heft cara tewaf kir der dormandorî beytê û piştî hengê hate meqamê Îbrahîmî du rike'et li wêrê nivêj kirin û dibêjtin piştî hengê rabû çû beramberî wan kenkenê di Qureyşiya gotî şahetil wucûh gotî riyê di hewe reş bin yanî beramberî wan ev axiftine got û dibêjîtin gotî Xwedê Teala çi difnekî yanî çi difna ew êdî naketin ku rezîl biketin îlla ev difnê di hewe nebin û dibêjtin gotî her kesekî divêtin ku dayka wî bo bikete girî û biçîkêt wî êtîm bibin û jinka wî bibîte bê jin yanî bê zelam bimînîtin jinka wî gotî bila bête piştî vî girî li wêrê ez çaverê wî me. Wellahî Îmam Elî dibêjtin razibîne Xwedê li ser min bêjtin xû êk yanî ji van kenkenêt Qureyşiya û zelamek li Qureyşiya dibêjtin newêriya li cihê xwe piliv livîtin û kesê cur'et nekir ku li dîf Îmam Umerî ra biçîtin îna rabû û bi ezîzî li Mekkehê derkeft ço Medînê. Bi rastî ew mewqifê Umerî yanî îhtîmal e pisyar bête kirin bêjin boç yanî wisa bo bi reqî wisa beramberî wan yanî ev mewqife hebûye. Teb'an kafirêt Qureyşiya bêhisêb bisurman êşandin. Berdewam wana yanî pîlan digêran yanî bisurman tîror dikirin û heta Pêxember aleyhî selatû weselam pîlana kuştinê bo dana ku bikujin. Lewma bisurman yanî axir derece êciz kiribûn û nexweşî gihandibûnê û malê we talan kiribû û her wisa yanî gelekî ji wana eyalê wê eyalê we li wêrê mabû, malê wana dest bi ser da girtibû. Îna Umerî viya li vêrê yanî dersekê nîşawa bidetin û tirsekê bêxîte dilên wana de. Belê bînerêt rêzdar. Eve mewqifê Umerî wextê hîcretê diketin. Ema menzîla dînê Umerî kanê Umer li dev Xwedê Teala çendê bi qedr e? Eve Ebî Seîd el Xudrî razîbînêt Xwedê li ser bin bo me dibêjîtin, bêjtin min guh li pêxemberî bû eleyhî selatû weselam gotî wextê ez ê nivistî bûm gotî rojek yanî ez nivistî bûm bêjî min dît xelk yanî hemî nîşa min bide Xwedê Teala xelk nîşa min da di xewê de dibêjtin min dîtin ev xelke hemî qemîs li ber wan bû cilik li ber wan bûn bes cilkê wan e ekserê wa li vêrê bû yanî xwe nedigihişte navkê jî cilkê wana li vara bûn dibêjtin hendek ji we pîçek dirêjtir bûn bes bêjî bi tinê Umer nebî cilkê wî hindê dirêj bû li ber piya dixişiya îna sehabiya gotê ya Umer efwen sehabiya gotê ey pêxemberê Xwedê aleyhî selatû selam te çawa tewîl kir ev xewe yanî mena vê xewnê çi ye îna pêxemberî aleyhî selatû selam gotê mena wê ew e ku dînê Umerî ji hemî xelkî zêdetir e û dînê wî qewîtir e û îmana wî bi Xwedê Teala zêdetir e mena wê ev e. Ev e bi nisbet dînî yanî Umer bi rastî îmana wî gelek gelek ya bi Xwedê Teala ya zêde bû. Ema derbarê îlmê Umerî û derbarê têgeştina wî û siyaseta Umerî û birêvebirina dewletê Zuhrî razîbînê Xwedê li ser bin bêjîtin Ebî Hemze bo me vedigerîtin ew jî ji Pêxemberî eleyhî selatû selam bêjîtin Pêxemberî got ez her di xewê de bêjtin min şîr vedixwar bêjtin wextê min şîr vedixwar min dît şîrî tiblêt min de xwe helavêt hate derve. Îna gotê piştî hingê min ew şîr da Umerî. Îna sehabiya gotê me'na vê xewnê çi ye ey Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam? Îna Pêxemberî gotî me'na wê ew e ku ilmê Umerî gelek ilmeke zêde ye û Xwedê Teala dê ilmî dete Umerî. Fi'len Hafiz Îbnul Hecer Xwedê Teala jê razî bîtin ew dibêjîtin ilm li vêrê me'na wê ew e me'na ilmê bi siyasetê ye yanî siyas. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. یەعنی سیاسەتا عومەری و پڕێڤەبرنا دەولەتێ یەعنی کەس هەندی عومەری یێ زیرەک نەبوو پڕاستی چونکە ئەکەر ئەم سەح کەینێ ال دەما کو عومەر دبیتە خەلیفێ بسوڕمانا ال سەردەمێ ویدا چ فتنە و چ مشکیلە نەبوون حەتا عومەری خیلافەتا وی خڵاس بیتن چونکی دزانی چەوە دێ خەلکی پڕێڤە بەتن دزانی چەوە دێ سەرەدەریەت گەل خەلکی کەتن ئەڤە ژی علمەکە یەعنی پڕێڤەبرنا ئیداری ئشلای ئیداری ڤە تو بزانی چەوە دێ دەولەتێ پڕێڤە بێی مەزنترین علمە و خودێ تەعالا ئەف علمە دا بۆ عومەری ڕازی بینێت خودێ السەر بن. بەلێ بینەرێت ڕێزدار ئەڤە دەربارەی علمێ عومەری. ئەمما دەربارەی موافەقاتت عومەری کانێ عومەر عومەر تەبعەن گەلەک ئاخفتن ئانکو گەلەک تشت هەبوون ڕەئیا خۆ دا دەرێخیتن سەر هەندەک تشتا ئێکسەر دا ئایەت سەر وی تشتی ئێتە خوارێ ئەڤە ژی یەعنی پڕاستی مەرتەبەیەکا مەزنە ک خودێ تەعالا نادەتە هەمی کەسێ یەعنی عومەر ڕازی بینێت خودێ لسەر بن بێشتن ئەز گەلەک مەواقفا دا من ڕەئیا خۆێ دەرێ خستی و خودێ تەعالا ئایەت یەعنی بزەبت خودێ ڕەئیا خودێ تەعالا ژی سەر وی تشتی بووە. Bo nimûne Enes razî bînet Xwedê li ser bin bêjîtin, Umerî got, Sê tişta da min re'ya xwe derê xistî min gotiye ho bît êkser ayeta hatî gotiye bila wisa bîtin. Bo nimûne dibêjtin min gote Pêxemberî eleyhî selatu weselam heker em cihê Îbrahîmî bikeyne cihên vê jê. Dibêjtin yekser hate ayet hate xar wettexezû min meqamî Îbrahîme wettexizû min meqamî Îbrahîme musella cihê Îbrahîmî bikene çi bikene cihê nivêjê bikene musalla anku ayeta hîcabê Umerî gote Pêxemberî eleyhî selatu weselam gotiye ker te emir bi jinkêt xwe kiriba ku cilkekî bikene ber xwe yanî hîcab xwe hîcab ken xwe bi dapoşin îna çunkî gotî ew axiftinê digel hemî xelkekî dikin xelkê xirab û baş bila cilkekê baş bikene ber xwe îna ayeta hîcabê hate xarê an jî muwafeqatet Umerî gelek in û muwafeqa sê ew e derbarê telaqdanê wextê jinket Pêxemberî eleyhî selatû weselam îna daxwaz ji Pêxemberî kir ku halê wan e xweş bîtin îna Umerî gotî heke razî ne bila razî bin heke na jinik gelek in Pêxember şêtin hewa telaq da îna ekser eynî ayet ser axiftina Umerî hate xwarê. Eve Umer teb'en menzîla wî timam nabîtin heker em behs keyn belê bîne rêt rêzdar. Niha dê behsê mewqifê Umerî keyn, dê behsê dînê Umerî keyn, me got Umer yanî dînê wî û îmana wî gelek bi quwet bû. Bes ji ber ku bi hêziya îmana wî sehkenê çawa şeytan jî li ber Umerî direvin û şeytan jî li Umerî tirsêtin. Belê bîne rêt rêzdar. Çend xewfa mirovî an ku tirsa mirovî ji Xwedê Teala zêdetir bîtin, hind heybeta mirovî dê dê an ku tirsa mirovî dilê beramber de dê zor bîtin. Lewma Umer razî bînet Xwedê li ser bin Xwedê Teala tirsa wî dikir bo dilê şeyatîna jî de. Yanî xwe şeytan jî li Umerî tirsiyan û li ber wî direvîn. Ji ber ku bîne rêt rêzdar derfet me nemaye, bes di xeleka bêt de înşeallah van mewaqifêt Umerî an ku çawa şeyatîn li Umerî tirsiyan û çawa li ber direvîn, di xeleka bêt de înşeallah dê bo hewe behs keyn. Li vê rê bimînin di xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Weselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.